Silav û ev demê we baş bînerê xweş tevî. Xêratna bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. We heye stranbêjê genc Justin Bieber kar ke digel stêrkekê navdar. Justin Bieber û Usher li ber hev re kar kin li ser du strana. Bieber li van roja ragihand ku dê du strana digel stranbêjê navdar Usher tomar ket û her wiha yek ji van strana dê li ser her du albûmên wan yên nû bêne danan. Usher û Justin berê pêk ve kar kiribû li ser strana sala 2010ê bi navê Somebody to Love û her wisa li ser strana The Christmas Song. Albûma heftê ya stûdyoyê ya Usher bi navê Looking For Myself dê li 12 meha şeş bête belavkirin ku belavkirina albûma sêyê ya Justin dê li dimahiya salê xilas bit. Xweşteviyên dengê her du stranbêja gelek keyfxweş in bi guhdarkirina van du strana. Demekê kêm maye stranbêj Britney Spears kontrakta xwe îmza ke digel bernama The X Factor. Rast e, Britney Spears dibe beşdarî bike li bernama X Factor ya Amerîka. Li dîf malpera E News, çendîn jêdera piştrast kiriye ku stêra muzîka pop ya li qonaxa dîmahiyê ku kontrakta 15 milyon dolara îmza kir. Eger ev rêkeftine bibit resmî, dê Britney bît yek ji desteya biryardera li vê bernama hunerî. Jêdera her wisa ragihand ku ev çend demeke derhênerên bernama X Factor û Britney Spears li ser parê wê diaxivin ku niha bûye 15 milyon dolar û beş çend xalên biçûk mayne li ser rêkevin. Bi vê çendê Britney dibe yek ji endamên desteyên biryardera ku dirawa herî zêde qazanc dike ku her wisa pitir bû ji Jennifer Lopez ku bi 12 milyon dolara pişikdarî li bernama American Idol dike. Belê bîneran nûke jî demê peyamên kurt e. Akter Alec Baldwin mikur hat ku çend car digel wê xanimê şîv xwariye ku niha li DC diçit û bela xwe jê ve naket. Lê Baldwin dibêje ew nan xwarin ji ber karên wan yên hunerî bû. Baldwin got wî daxwaza fermanek ji dadgehê kiriye ku ew xanim nêzîkî wî nebit. Wênê aktres Renée Zellweger li ser berga govara Rosî ya Bazar Magazine derkeft ku ev e li sala 2010ê were li filmê My Own Love Song ew diyar nedibû. Vica temaşevanên hêja hîn bêjin ev e niha hate ve bû çend karên din ên hunerî. Emma Watson dê kar ket di filmê Bling Ring ku derhênerê vî filmî Sofia Coppola. Komeka nûgehan diçin malên navdaran bigerên ku li dîfra diziyan li wan mala bikin. Ev filme li sala bêt dê amade bit. James Franco vîdeoyeka xwe dana ser înternetê ku li nav de strana hevkara xwe di filmê Spring Breakers de Selena Gomez dibêje bi navê Love You Like a Love Song. Wasa diyar e bes karê akteriyê bo Franco baştir e ji strangotinê. Tom Hanks li bera rolê derhênerê navdar yê filma Walt Disney bileyze demê rêzdar Disney dixwest filmê Mary Poppins tomar ke. Emma Thompson jî di heman film de rola P.L. Travers bileyze ku pirtûka Mary Poppins nivîsîbû. Gelek spas bînerê xweş tevî hîn gel me bûn bo bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka heta hefteya bêt her şad û bextewer bin.